Ez ê bifirim û biçim cihekî dûr û kevnar, ji xwezîyan dûr. Bila xwezîyên min ji min dûr bikevin û min nebînin ku ez bi xwezîyan nejîm. Bila xwezî ji min dûr, ez ji xwezîyan dûr bikevim. Lê dîsa jî bi xwezîyên xwe ji xwe dûr dixim. Lê nikarim ku dûr biravim ji xwezîyan dûr. Ji xwe jiyan ev e, çarenûs ev e, dîrok û nediyarî ev e. Ev tişt bi xweziya ye û mirin ev e. Xwezî ev e ku ez dimeşim ku biçim diyarên bêxwezî. Xwezîyan bi min û tenahî yek bi yek xwezî bû û ez li nav xwezîyên xwe de yek bi yek diçûm û ez bi xeyal bûm. Lê xwezî nediyar bû, ez nexwezî bûm. Lê ez li pey xweziyan dimeşiyam. Lê min nikaribû, ti car nikaribû ji xweziyan dûr bikevim.